هاv gundê Tilkermê ye. Binavekî dijî tên naskirin wek em jê dibêjin girê Reza. Vala xwe bidîne ev girê Tilkermê em jê dibêjin. Gundekî ji gundê Rojavayê Kurdistanê dikeve Rojhilatî bajarê Dirbêsiyê nêzî heşt neh kîlometr li wê derdorê. Dikeve Rojavayê bajarê Amûdê jî li dor 20 kîlometr. Hejmara şeniyê gund li dor 105 malî tê jiyan dikin. Kar û xebata wan debara jiyana wan bi çandinî û piraniya wan bi lawirvaniyê ve jî mijûl dibin. Tevî gor Rojavayê Kurdistanê karê çandinî û lawirvaniyê piştî asteng jî wî lê hîn gund li ser vî karê xwe berdewam dî. Wek em dibînin ev gund ava ye. Bi dirêjehiya pêtirî 3 kîlometran malê wê dirêj bûne. Ev jî girê Tilkermê ye, em jê dibin girê Reza.